Ev der hewşa dera Surb Gragos a Ermenan e ku mezintirîn dera Ermenan a li Rûşelata Naverast e. Ji 2015 heta 2022yan li vê derê ayîn nehatin kirin. Lêbelê, piştî ku der hat nûjen kirin, êdî ayîn û çalakiyên çand û hunerî lê tên pêşkêş kirin. Navê vê koma mûzîkê Miyasîn e ku wataya wê ya bi ermenkî bi Hevre ye. Koma mûzîkê stranên Kurdî, Tirkî û Ermenkî stiriyan. Rêveberên Waqfa Ermenan gotin ku ji beriya sed salan jî neteweyên cuda li ser vê erdîgariya qedîm bi Hevre stran digotin û bi vê konsertê jî dixwazin balê bikişin li ser wan deman û peyamên pêkvejiyanê bidin. Ya mesaj weka ku hûn jî zanin wextek gelek dirêj ev reng û xelq çekî ji hev rastî cuda bûn, ji hev dûr bûn. Armanc ku ev xelk dîsa bi hev re ne, va dîsa ev mesaj va cikî weka Diyarbekir dîsa yek weka em bê sed sal berê muzîkeka Ermenî li Diyarbekir de hate gotin. Îro dîsa tê gotin, ama Kurdî jî tê gotin, ama Zazakî jî, Tirkî jî. Weka ku min got mesaj ku weka dîsa bi hev re bûne yani. Koma mûzîkê ya Miyasînê ku navenda wê li Fransayê ji Ermenîstanê dest bi rêwîtiya xwe ya mûzîkê kirine û piştî ku li Rîze û Dêrsimê li Diyarbekirê jî konser dan. Hejmareka akademisyen, nivîskar, rewşenbîr û welatî konser guhdar kirin. Jinên hunermend gotin ku ew bi mûzîkên xwe di nava çandên cuda de rêwîtiyekê dikin û bi stranan, temaşevan û guhdarvanên xwe cana derdixin di nav rêwîtiyekê derd û xeman, cana jî wan radikin guvend û dîlanê. İnanılmaz bir duygu. Ermenistan'dan başladık yolculuğumuza. Ez eslê xwe ji bajarê Qerisê me lêbelê niha li Amsterdamê dijîm. Yekem cara ku em li vîr konsertê didin, me ji Ermenistanê dest bi rewtiya xwe kir. Em di nava dîrokekê de rewtiyê dikin, taybet e bo min ku dibînim em hemû wekî hevdû ne. Di vê rewtiyê de em dibin dost û heval û çandên cuda jî naz dikin. Gerçekten ulusların hiçbir öneminin kalmayışı sadece. Ben Fransızım ve benim Ez Fransî me, bapîr û dapîrê min li Tirkiye ji dayîk bûne. Ji ber ku ez di nav projeyeke wisa de me ez gelekî kêfxweş im. Ev cara duhemîn ez tê me Diyarbekirê. Min gelekî jî hez kir. Bajarekî gelekî xweş e. I can speak English but No, I say that it's not the first time, it's my second time. İkinci defa. Koma Miyasîn di hewşa dêra Surb Gragosa Ermenan de ku xwedî dîrokeke 500 sal e li ser biratî, wekhevî û pêkvejiyanê stran stiriyan. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.